Serokê Amerîka Donald Trump qayîl bû digel Serokê Korya Bakur Kim Jong Un li meha Gulanê kom bit bo danûstandina li ser programê navokî Korya Bakur. Ev daxuyaniye Serokê Ofîsa Parastina Niştimaniya Korya Başûr li direnga duhî pênçşembê li Koçka Spî da piştî seredana Pyongyang li destpêka vê heftiyê kirî. Serok Trump rêz li peyama me girt û got ew dê digel Serokê Korya Bakur li meha Gulanê kom bibe bo gihiştina rêkeftinekê bo nehêlana çekê navokî. Korya Başûr, Amerîka û Japon û tevaya cîhanê pêgir e bi nehêlana çekê navokî li nîv girava Korya. Rêberê Korya Bakur soz da programê xwe yê navokî rabigirit û digel Serok Trump kom bit. Ewî heza xwe diyar kir bo kombûnê digel Serok Trump li nêzîktirîn dem. Koçka Spî ragihand Serok Donald Trump bi daxwaza mêvandariyê qayîl bû û bi riya Twitterê got ciza wê li ser Korya Bakur bimînin heta bigihne rêkeftinekê. Zaravê nerm piştî çend mehan ji daxuyaniyên germ û gur yên her du aliyan dêt. Bo Korya Bakur baştir e tu gefan dijî Amerîka neke, ew ê rastî bersivekê bibe got cîhanê de hîna nebûye. Çîn ewa bi dosta nêzîka Korya Bakur dête dîtin, pêşwazî li daxuyaniyên geşbînên Korya Bakur û Amerîka kir. Em pêşwazî li peyamên xweş dikin derbarê danûstandin rastewxwe di navber Amerîka û Koryayê Bakur bo çareserkirina pirsa navkî. Şareza bawer dikin hevdîtina her du rêberan pêngaveka baş e lê divê bi hişyarî bit. Ez bawer dikim gumaneka zor heye ji berî du mehan behsî hêrişan dikirin û niha behsî rêkeftinekê dê te kirin. Divê temaşa bikin ka Korya çawa di pêş ve. Hewlên nêzîkbûna Amerîka û Korya Bakur karvedan di nav xelkê Korya Başûr de hebû. Di nerîna min de Korya Bakur dixwaze aramiyê peyda bike û bandora cizaya li ser nemîne. Tevî peyamên hevdîtin û danûstandinên rastexwe lê Amerîka hêjta berdewam e li ser rahênanên leşkerî digel Korya Başûr. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.